Hesîna Ehmed ez ji gundê Telikê me girêdayî bajarê Qamişlo. Bi rastî ji xwe me jî wek hemû zaroka dema temenê wan dibûn heft salî tevlî dibistanê erebî dibûn. Ji xwe wê çaxê dibistan tev erebî bûn. Dibistanê ê nizam bûn. Em jî wek va zaroka teva em tevlî bûn. Me xwendina xwe heta bekeloriya edebî min xelas kiriye. Ev xwendina min ya erebî ye. Xwendina kurdî îca ji xwe me ew zehmetiya tu bêjî me ne nedikişand pê re ji ber tîpê kurdî jî piraniya tîpa nêzîkî tîpê îngilîzî bûn. Ji ber vê yekê em zû fêr dibûn. Ama tu bêjî çi çandeke kurdî li astekê bilind hebû tune bû. Ji xwe vê dawî hereketa a kurdî û a tevgerê kurdî jî qedexe bû û astengî pir çêbûn ji milê nîzam di. Em jî man li ser çanda xwe û xwendina xwe ya erebî û bi vî rengî. Heta dema şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir di 2011 de dema çirûska wêna di 19 Tîrmehê de li Kobana Rengîn dest pê kir û giha bajarê Qamişlo û li vir serhildan çêbûn û û xwepêşendan çêbûn û raperîn çêbûn. Em jî wek çi kesê dildarê doza Kurd em jî derketin va xwepêşendana, em derketin va raperîna û va serhildana. Ji xwe saziya ziman jî yek ji wa saziya bû. Bi rastî tê bîra me teva dema me çû me xwe tomar kir, me xwe secilan ji bo ku em fêrî xelekê zimanê Kurdî bibin, wî çaxî di mala de bû jî ne di dibistana de bû. Me wî çaxê çû me navê xwe seciland ji bo ku em karibin zimanê kurdî em bixwînin. Cejna zimanê cîhanê bi tevahî ye. Em hemû zimana li hemî netewa em pîroz dikin û em zimanê xwe yê kurdî jî li xwe pîroz dikin. Ama evane heqîqetik bû ku em di çanda kurdî de em hatibûn pişaftin û em hatibûn esîmelekirin, em hatibûn hilandin. Dema me sirûda Ey Reqîb got, hestekî, hestek di nava min de hestê kurdiyatiyê derket pêş, ji ber vê yekê ez giriyam. Hetanî mamosta min li min dinerî, dû de ez rakirim, got çima tu digirî, min got ez îro yeqîn nakim ku em di dibistanê ê nizam de em rûniştîne û em tev bi hev re kurd çi întîba a me bê, em bi hev re sirûda Ey Reqîb dibêjin. Namirin û Di vir de hestekî mezin hat min. Ema bi rastî jî helbesta yekem min danî dema em ji dû şehîda vegeriyan. Em ji dû şehîda vegeriyan. Ez nema tê bîra min jî bê çawa min rahişt pênûsê û bê çawa min dest bi nivîsandinê kir ji ber helbesta yekem jî min danî li ser şehîda bû. Ji ber vî rengî dema îca ku min bi nivîsandinê xwe bi tîpê kurdî dîn ji xwe min nivîsand ji xwe ev tişkî cê şehnaziyê ye. Ev tişkî cê kêfxweşiyê ye û tişkî cê serbilindayiyê ye. Îro dema ke ez nivîsê xwe dibêjim û bi zimanê xwe û bi tîpê xwe û bi zimanê xwe yê dayikê ji xwe ev cê kêfxweşiyê û şehnaziyê û serbilindayiyê ye. Ez pir pir serbilind im ku ez îro bi zimanê xwe ez dinivisînim. Bi rastî ez dixwazim bêjim wek jinek kurd ez jî ez dixwazim civaka me yê kurd xwedî derkeve li zimanê xwe. Bi dev û dirana pê bigire. Ji ber ku derfet ê ku ji meror tên di cîhanê de û di rewşa de, di rewşê dema ku krîz li welata derdikevin, dema ku krîz derdikeve û wekî dibêje fewda çêdibe li bajara û her kes dixwaze tiştekî ji xwe re bibe, îro derfeta me jî hatiye ber me. Divê îro ku em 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 hemberî va destkeftiyê şoreşa xwe bin ji heme aliya de û destkeftiya me yê herî mezin jî ji xwe zimanê me ye. Dema ku me bi zimanê xwe girt em ê bi heme destkeftiyê xwe bikin. Wê hêza me yê leşkerî jî bi dest keve, wê hêzê me yê hundir jî bi dest kevin û em jî wek civata gelê Kurd em ê bi ser kevin. Dema ku dema ku cîhan li me binerê bê em bê em çi qeysî girêdayîne bi zimanê xwe yê dayikê, bera em li dora xwe binerin bê çi qeysî ev ev netew girêdayîne bi zimanê xwe, bê çi qeysî hij zimanê xwe dikin, bê çi qeysî zimanê xwe bi nirx dibînin, divê em gelê Kurd jî em jî em ne kêmî ti kesî bin. Em ne dikêmî ti kesî bin. Û heta roja îro jî ev qeyse dagirkeriya li miletê Kurd, li gelê Kurd. Em wek miletê Kurd em çar perçe bûn. Welatê me çar perçe bû. Me gelekî bindestî dît, me zilm û zor dît ji dagirkerê Kurdistanê. Ema em wek Kurd me zimanê xwe parast. Ji ber mezinê me di malê de Di malê de me re dema em zarok bûn bi kurdî me re axivîn, ji ber vî yekî di ser riya devkî de zimanê kurd hat parastin. Îca ji xwe nexasim îro di vê demê de ku her tişt derfet ji me re vebûyî ji bo ku em fêrî zimanê xwe bibin bi rengekî zanistî, bi şêwazek bi şêwazê fire, bi şîrovekirinê fire em bingehê wê, koka wê na me nas kiriye, ji ber vê yekê divê em wê na biparêzin.